Dê werin. Kerem ken, amûn xêr hatina layingerê xut ken. Kerem ken li jûr ve. Kerem ken, werin. Dergeh yê vekirî Hey jaro amûn. Piştevana li xwe kum ket, rêka serdabirina wa bû danekê xarinê. Xwedayê Xwedawenda Amûn daxwazê ji layengerê xwe diket ku hûn Amûnê berêz parêzin ji şivanekî Ken'aniyê pezî Yûzersîf. Hey, Kîmonî! Ez hosaya dibînim. Ku şivanê paziyê serkirdayetiya Misrê û xelkê Misrê diket û ez bînim gelek lawtir ji Fêrewniya. Ev e 12 sal e ew bi rê ve dibet. Belê hîn gelî kahinê di perestgehê. Ev e 3000 sal borîn û hin neşên berevaniyê ji xwe bikin. Te çiye pîre jinê? Her weçkî tu hat axivî an e? Tu dizanî ka tu çi dibêjî? Gelek salan Hin hemî kahinên perestgehê bi nanê vê pîrejinê jiyayn. Bisyara xofoy dikin. Ew dê bişte heweka Zuleyxa kî ye? Zuleyxa? Ev jîna Potîfarî? Dengê bi serbazayê têne min. Ez bijim ew yê tatîn do bi ser perestgehê de bigirin xatîna min. Berê xwe bidê ka Yûzersîf serkirdayetiya wan naket? Nexêr, ez ê dibînim Horonhop serkêşê wan e. Leşkerê Xinatonî bi serkirdayetiya Horonhopî? Ew yê tatîn de şerê perestgehê bikin. Were da biçine jûr. Were jûr. Were. Horonhop, ew çi dilovaniyê bi wan nabet. Xwedawend dilovaniyê perestgehê û xelkê wan bibet. Lezê bikin dojvêrê biçîn. Dît em bibînîn ka dê kahinê perestgehê beramberî Horonhopî çi ken. Da biçîn, ta piçekê dîr kevîn. Eva hatin leşkerê Horonhopî, eva hatin di hêleta perestgehê de, di hinda ku ayînê me şaf bibet. Em nahêlîn, em dê berhinkariyê ji wan keyn. Em nahêlîn ew bi hêleta perestgehê de keyn. Me heye, alîkariya me bikin. Nehêlin bi hêleta perestgehê de, nehêlin, ka rastekê bin, rastekê bin di kî veçin. Kes xwe netirsînîtin gelê xelkê hêja. Em çi bikin? Ev leşker hat. Qedaf leşkerê Exnatonî bike. Ew neşêne me, em dê wan leşkerî. Qedaf leşkerê Exnatonî leşkerê wa. Qedaf wan bikeve. Qedaf wan bikeve. Her bijî Amûn, her bijî. Amûn! Amûn! Qedaf Exnatonî bikeve. Amûn! Her bijî. Her bijî Amûn! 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 Hîn amade ne? Fermanên cenabê Şah Exnaton bo serkirdê leşkerên Misrê Horên Hop. Tu yê azadî bo bi serdagirtina perestgehê û ji navbirina Xwedawend Amonî. Ji nûkewê ve perestina Xwedawend Amonî tawaneka mezin e. Ayînê fermî yê xelkê Misrê ayînê êk xwedayî ye û dibêtin hemî pêkve li dîf ayînê Pêxember Îbrahîmî biçin. Ser we pê dibiye hîn nûke dergeha veken û xwe bi dest me ve berden. Berî ka ez neçar bim û hêzê bi kar bînim. Eva tu çi dikey Horin Hop? Ya em ji te zanin tu jî yekî ji dî belan kir Xwedawend Amonê mezin î. Tu yê bi harîkariya me gehiştiye vê pila serkirdayetiyê. Tu çawa me pişt guhê xwe ve diavêjî? Nûke Exnatûn ser axê li deft min cêgirê Xwedê ye û tê te hejmartin Xwedawendê yekane Exnatûn. Destpêkê fermanêt Exnatûnî û paşî fermanêt Atûn. Min nevêt ez xînê birêjim. Belê eger ez neçar bûm dê gelek xînê rêjim. Serkirde û zêrevanên perestgeha me dê parastinê ji Xwedawendê mezin kin. Bila bo heweya diyar bit ez nahêlim hîn bêne perestgeha Amonî ve. Cenabê Exnatonî fermana li min kirî. Hindî ji min bê dê ji hêzê xwîn rêtinê dîr kevim, tenê eger neçar nebim. Vêca min neçar neken. Ya baştir ew e hîn xwe bi dest me ve berden. Herwesa ez hîvî ji we dikem nebine egerê xwîn rêtinê ya vî xelkê bêguneh li dewrûberê perestgehê. Eger kêmasiyek bo perestgeha me zivrî. Dê nefret û eşkencedana Xwedawend Amûnî kefte ser hewe. Kesek neşêtin xwe li ber singê Xwedawend Amûnê mezin bigirîtin. Tu bo çi ma rastiyay? Tê tiştekî bêje. Em dê çi bêjin evî Guhê xwe bidene min. Horin hop dilovaniyê nizanî. Ez ê gelî çûme şera. Min û wî pêk ve şerê Xabtiya û Someriyayê kirî. Ez wî baş niyasim. Bawer bike, min bi çavên xwe dîtî ka wî çend kuştî li pişt xwe hêlayne. Eve tu çi dibêjî? Daha ji xwe heye tu çi dibêjî? Tu vî xelkî xirê ditirsînî ha? Horin hop neşêt xwe nêzîkî parêzgehê biketin. Me leşkerekî mezinî hey serokatiya Bedyamonî, em dê we ser şûr birêkey nebe. Ez hîvî dikem gehna rêkeftinekê, eger dê gelek kesî dibê gunehê ne kuştin û berpêya çin. Qêrî berdene ser. Dê! Leşkerê xwe dîr bî xeşbêrê horin hop. Dîr havêj. Donne! Pêk ve pavêjin, kene varan hindav serê wan. Bêdoken! Tîra pavêjin, serawestin. Berdewam bin ser havêtina tîra. Derka derkeyê bişkênin. Hemî hêz hernê. Hêztir dergehê bişkênin. Baş ve werin. Hêztir. Eger destpêkê te xwe bi dest me ve berdaba û tu nebûba egerê kuştina van serbaza, dal te borim. Belê pan û kelê borîn bo te nîne. Ka çawa ev serbaz emirîne ez jî dê te wekî wan akujim.